یەکگرتو ئیسلامی کوردستان بەردەوام پرزگirêka jevcudakirina bankxwazî û siyasetê hebûye û yekalî nebû Kongerê heftê jî ev pirs derbas kir. Di demekî de pêştir û niha dengî ji damezrînenên yekgirtû û endamên serkirdatiye û rêxistinê jî xweş hebûye bo cudakirinê û bi taybet jî ewleyanên beramber yekgirtû îslamî disekinin berdewam mîna rexnekê li serî yekgirtû evêyekê bihez dikin. ادبیجم کشت کوام بیشین سرکی بابت دعوی و سیاستی بیا و ناتیا شاره سرکرن وکو جرابین بله وکو ادا که وظیفی ادبیجم حتی مالشتک بود دینابتو بتکرن باگراوند اسلامی بی حزبی و کو و بمینت یا نمینت اوجی یەکگرتو nedinha de û nedidahatî de nikarît bankxwaziyê ji siyasetê cuda biket ji ber ku bangewaziya yekgirtû bêhezkirî û bi siyasetê yekgirtû nikarît senga bangewaziyê peyda biket. Ev boçûneke nêzik li yekgirtû îslamî ye. آریش هر مزدنا یکگرتو قناعت من اول کو تنافبرا باوریا خلکی به بانک خازت بین و باوریا خلکی پروژه سیاسی جبر وی که نافبرا هم بجین دو خیارت گله که بزحمته حزب برف روی که بانک خازی بچی تو سیاسیان پاشک شبکت یعنی جیب ترکیز سرکار سیاسی بکت و است بانک خازی خلکی باوری پینه مینید هوا آریشه کامازن و جدل کامازن جی که نه کنگرش یا اکلاب کد نه از بارم دهات کنیزیک اکلاب بیت. Dengûyê cudakirina bangewaziyê û siyasetê di hêzira yekgirtû de bi tu rengekînîne. Lêxwazî û heza yekgirtû e kenalên bankxwaziyên cuda hebin, nek siyaset û cudakirina bangewaziyê. Ku di dahatî de yekgirtû hez heye kenalên medyayên bangewaziyên cuda veke. Ama bîrokaya yekgirtû İslamî Kurdistan'da da yani jêkvekirina dawî û siyaset hiç tiştekî wisanî ne. Ama derbareyê vekirina kanalekî hiç biryarekî ne heta nûkê yekgirtû İslamî Kurdistan ku biryarek hebîtin kanalekê dawî veket belku rexbeteke hezeke def zorbeyzorî cemawerê yekgirtû İslamî Kurdistan. Di Kongerê heftê yekgirtû îslamî Kurdistan de biryar li ser sê civata hate dan. Civata siyasî û civata perwerdê û civata bangewaziyê. û bi dîtina beşek serkirdeyên yekgirtû û çavdêran ewa senga yekgirtû zêdekirî di niha de zêdetir erkê civata bangewaziyê ye. û vekirina kenalê ragihandinê taybet bi bangewazî ve jaliyê yekgirtû ve rengê pênga vekbî ji bo jêvekirina siyasetê û bangewaziyê du dahatiyeke dûr de. Ku ev pêngav pêştir ji aliyê Komala İslamiya Kurdistanê ku duem Hizba İslamiya Kurdistanê hatiye avêtin. Weke Komal dibêje serkeftin ji tê de nebît ji torebûna bankxwazên xwe dîrketine. Ku bankxwazên Hizbên İslamî birbireya partên İslamî tên dîtin. Ji dokê Xetab Emer NRT